Vê carê di binbanê Encumena Ewlehiyeya Navdewletî de Tirkiyeya dagirker, rezîl û riswa bû. Tavanberê Xwedayê û ew hişyar kir. Qîma me naye tu Rojavayê Kurdistanê dagir bikî. Sûriya, Amerîka, Çîn, Fransa û nûênerên neteweyên Yekbûyî hemûyan amaje bi planên Tirkiyeyê yên dagirkarane da û nerazîbûna xwe anî zimên. Divê Tirkiya ji nav axa Sûriyayê vekişe. Duh sêşemê li dor rewşa siyasî û miroviya Sûriyayê Encumena Ewlehiyeya Navdewletî civatek danî. Di civatê de cîgerê nûênerê Sûriyayê yên neteweyên Yekbûyî Elheken Dendî ji Encumena Ewlehiyê xwest ku dem li dest Tirkiyeya dagirker ji nav axa Sûriyayê derxîne. Eldendî her wiha balkişand ser êrîşa Tirkiyeya dawiyê û da zanîn. Ji ber vê êrîşa Tirkiyeyê û çeteyên wê yên terorîst ji sivîl û leşkeran gelek kesan jiyana xwe ji dest da û ziyaneka pir mezin gihaşt navendên xizmetguzariyê û binesaziya wê herêmê. Eldendî her wiha piştrast kir ku Tirkiya bi van hêncet û bihaneyên ku dide ber rûyê xwe êdî nikare kesî bixapîne. Amerîka, Çîn û Fransayê jî ya xwe got. Di heman civata Encumena Ewlehiyeya Navdewletî de nûênera Amerîkayê ya neteweyên Yekbûyî Linda Thomas nîgeraniya welatê xwe li hember êrîşa Tirkiyeyê anî zimên û doza sekinandina şerî kir. Thomas her wiha metirsiya xwe nîşan da û got ku ev êrîşa heyî dê têkoşîna li hember Daişê têxe metirsiyê û asteng bike. Ji aliyê xwe ve nûênerê Çînê yên neteweyên Yekbûyî Qing Shuang ji ber êrîşên Tirkiyeya dagirker metirsiya welatê xwe nîşan da û doz li Tirkiyeyê kir. Divê Tirkiya dem li dest êrîşên xwe yên lêdij Sûriyayê rawestîne. Nûênerê Fransayê yên neteweyên Yekbûyî jî got ji bo ku Tirkiyeyê niyete êrîşeke bejahî li Sûriyayê pêk bîne, Fransa nîgeran e. Şandiyê UN jî bang li Tirkiyeyê kir. Her du vê civatê de şandiyê taybet ê neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyayê gîr pêdirsan. Rewşa Bakurê Sûriyayê nirxand û ji ber êrîşa Tirkiyeyê metirsî û nîgeraniya xwe nîşan da. Pêdirsan da zanîn ku di çarçoveya êrîşên Tirkiyeyê li Sûriya û Iraqê de gelek dever hatine armançkirin û bang li Tirkiyeyê kir ku şer bisekinîne. Şandiyê UNê piştrast kir ku heke êrîşeke leşkerî ya fireh pêk bê ew aramiya ku 3 sal li Sûriyayê heye dê ji nav here, eniya şer dê fireh bibe, seqemgîriya herêmê dê bikeve metirsiyê û komikên terorîst ku ji derba xwe ketibûn dê ji nû ve serî hildin. Şandiyê taybet ê neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyayê gîr pêdirsin ragihand ku ji êrîşên leşkerî bêhtir pêdiviya Sûriyayê bi pêvajoya siyasî heye. Li gor te, ev helwestên navdewletî dê bikarin Tirkiyeyê ji planên dagirkeriyê dagerînin an na, nêrîna xwe bi me re parve bike.